Bismillahirrahmanirrahim. Kıssa Yunus Peygamber. Xwedê ji xelkê nînova re Yunus Peygamber hilbijart. Peygamberî daye Yunus Peygamber demekê dirêj em ji ûnehiyê Xwedê teblîğ kir. Lê ji bilî çend mirovan kesî pê bawerî neanî. Ew jî ji ber vê yekî zêde hêrs bû. Hê emrê Xwedê nehat, dev ji qewmê xwe berda û kete keştiyê ku ji wî welatî derkeve. Piştî demekî firtone rabû, ji bo keştî sivik bibe, divê yekî xwe bi avê te deryayê. Ji ber vê yekî sê caran peşk kirin, her sê caran jî peşk ji Yunus Peygamber re ket. Neçar man Yunus Peygamber avêtin behrê. Çawa wî avêtin masiyekê mezin wî qurt kir. Yunus Peygamber xetayê xwe fêm kir, poşman bû û lomel xwe kir. Ji ber bêemriya Xwedê kirbû wisa dua kir. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minezzalimin. Yani Rabbê min ji bilî te tu îlah tune. Tu ji her kêmasiyê pak û berî. Yê zilm nefsa xwe kiriye ez bi xwe me. Piştî vê duayê Xwedê toba wî qebûl kir. Bi izna Xwedê Hûd jê re bû wek keştiyeka binderya. Wî bir li ber behrê berda. Xwedê ji bo wî dara yaqtîn şîn kir. Bi vî awayî Xwedê wî ji nava Hûd xilas kir. Ku tesbîhê Xwedê nekiribûna, dê heta roja hesabdayînê di betnê Hûd de bimana. Yunus Peygamber dema ji nava masiyê xilas bû ve geriya Nînova. Lê nihêrt ku hemû ehlê Nînova tövbe kirine, îman bi Xwedê û pê anîne. Yunus Peygamber ji ber vê yekê gelek kêfxweş bû. Şikir ji Rabbê xwe re kir. Xelkê Nînova ji 100,000 zêdetir bûn. Heta mirinê Yunus Peygamber ji wan re pêxemberî kir. Xwedê heta demekî li dinyayê xweşî da ehlê Nînova. Belê serpêhatiyên Hazretî Yunus aleyhisselam bi kurtasî wisa bû. Di vê qiseyê de gelek îbret û şîret hene. Hinek ji wan ev in. Yek, divê mirov bê destûra Xwedê gav navêje. Di do, dema mirov xeletî û guneh kir, divê xeletiyê xwe qebûl bike, nel kesî li nefsa xwe lome bike. Sisê, Xwedê tövbe û poşmaniyên ji dil qebûl dike, gunehên mirovan dibexşîne. Çar, divê însan hêviya xwe ji rehma Xwedê qet qut neke. Pênc, ji bo encaman wextek heye. Ji bo em bigîjin armancê xwe sebir û sebat lazim e. Şeş, heta em xwe negorînin, Xwedê nimetên xwe yê li ser me nastîne. Heft, divê ji peşka ku ji me re ketiye em razî bibin, qena dilê me aram bibe. Heşt, wezîfeya pêxemberan û hemû mislimanan tenê teblîğ e. Bi darê zorê, bi xeydandinê û bi revandinê em nikarin tiştek bi dest bixin. Neh, rewşa me ya manewî û derûnî ji weziyeta Yunus Peygamber selama Xwedê lê be zehf xirabtir e. Lewra şeva me pêşeroja me ye. Bi nêrîna xefletê şeva me ya ji şeva Yunus Peygamber 100 car tarîtir û tirsonektir e. Derya me jî rûyê erdê ye. Di her mewcê de bihazaran cenaze hene. Ev dinyaya me ji behra Yunus Peygamber bi qasî hezaran tirsonektir e. Şehwet û hewaya nefsa me jî masiyê me ye. Jiyana me ya ebedî mahû dike. Masiyê me ji hûtê Yunus Peygamber 1000 car xeternaktir e. Lewra masiyê ku Yunus Peygamber qurt kirbû, zehfê wî dikar û 100 sal jiyana wî ya dinyayê qut bike. Lê hewaya nefsa me hewl dide ku hayata me ya ebedî ji destê me derxe. Ji ber ku weziyeta me ya heqîqî bi vê awayî ye, divê em jî wek Yunus Peygamber rûyê xwe ji hemû sebeban vegerînin, ji xeletî û qusûrên xwe poşman bin û xwe bavêjin bextê Xwedê, qena Xwedê me efû bike, ji kêmasiyên me bibore û me ji riswatiya dinê û ji ezabê axîretê biparêze. Rabbê me, ji bilî te tu îlah tune. Tu ji her kêmasiyê pak û berî. Yê zilm nefsa xwe kiriye em bixwene. Ji guneh û kêmasiyên me bibore. Li dinê û li axîretê xweşî û aramî bide me.
چوات یونس پیغمبر جناوا بحر و ماسی خلاص کر مجیش خرابیا نفسا ما جدرد و کل دنیای خلاص بکه ما و زاروکن ما جهر آفات و بلاین مادی و معنوی بپارزه آمين آمين يا رب العالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار